Kurdî li ser Kurdîniyê ew bin û ew muzîka ku gelek sir'et te got tê de heye ewa bi xwe rengê Kurdî xirabe dike. Yanî meselen bîra min tê em biçûk bûn bav û kalên me li ber dahûl û zirnê dîlan digirtin yanî ew rengê dîlan û zirnê yanî çiqas xizlibiya yanî wanî tehmeke xwe hebû. Bes em niha dinêrin du car û sê car li wê xizlîbûn çêbê. Ev jî dîsa vedigerê ku me reseniya hunera xwe wenda kiriye. Ji ber wê jî ciwanên me pir bi wan tesîr bûne. Em hêvî dikin ku em xwe bikine medrese ku ciwan vegerin li ser koka xwe şîn bin. Em jî hêvî ne û ciwanên me, hunermendên me vegerin. Yanî ew stranê me yî girane û ew stranê me yî xweş. Mamoste straneke dî Kerem ke tu çi ji me re bêjin ha? Albûma min e yekê Evîna Sedsalê. Evîna Sedsalê. Stranekî nehwend e. Nehwend jî hinekî meqamekî roj meqamekî rojavayê bes min bi tamekî kurdînî gotiye. Ez dixwazim wê me niha behsa awaz û gotinê min in. Min xwest ez vê bibêjim ji ber te behsa Muzîka yanî ew ê a xerbî a rojavayî kir ez dixwazim meqamekî rojavayî bes tehmekî kurdî bibêjim. Tu bi kuva diçî yar min jî bi xwe re bibe. Tu bi kuva diçî yar min jî bi xwe re bibe. Mehêle wekî zarokekî li dû te ez bigirîm. Mehêle ayayayayay wekî zarokekî li dû te ez bigirîm yar. Me barîne hêsirên min wekî taviya buharê. Me barîne hêsirên min wekî taviya buharê. Bila vebin çîçekên evîna vê sedsalê. Bila vebin ayayayay çîçekên evîna vê sedsalê yar. Bi dengê kenê te re vebûne gulên buharê. Bi dengê kenê te re vebûne gulên buharê. Bi hinasa te germ re evîn li me dibarê. Bi hinasa te germ re evîn li me dibarê yar. Tu bi ku va diçî? çiyar min jî bi xwe ra bibe Tu bi ku va diçî yar min jî bi xwe ra bibe Mehêle wekî zarokekî li dû te ez bigirîm Mehêla yayayayay wekî zarokekî li dû te ez bigirîm yar. Spas mamoste Ferhad gelekî xweş bû. Mamoste karê te yî pêşerojê çi heye? Pêşerojê min gelek awaz û gotin danîne. Mixabin di van zirûfên şoreşê de tomarkirin, cihê tomarkirinê nîne, stûdyoyên me nînin. Hunermendên me ê muzîkjen gelek derketine dervayê. Hinekî ku derfetê me me çêbibe, stûdyokî paqij çêbibe em ê va Stranên ku me çêkirinî ez ê wekî albûmekê tescîl bikim, tomar bikim û hineka ji wan jî bikim klîb û belav bikim. Yanî ew ê min e vê projeya min e pêşerojê va ye. Ez niha li ser wê yanî gelek stran nivîsandine li ser wê ez haziretê xwe dikim heyanî ku derfet were. Mamoste îştexaliya talî Tu çi dibêjî? Hemû guhdarê te li Vedeng News tu çi dibêjî wa ji te alî ke te alî bêjî. Hemû kesên ku li me guhdar dikin Vedeng News guhdar dikin silafê me ji bo wan û em serkeftinê ji xebatkarên wan re dixwazin û em hêvî dikin ku win jî wana bişopînin ew jî her tim tiştî nû Ji we re pêşkêş bikin. Ez serkeftinê ji we re dixwazim û gelek silav û rêz ji bo guhdarvanên Vedeng. Sax be mamoste guhdarê Vedeng News hûn tevde xêr û ser çava me hatin. Em dawiya vê bernamecê em spasîke germ gelekî ji mamoste hunermend û awazvan mamoste Ferhad Em ê niha dawî kin bi straneke xweş ji mamosta Ferhad tê çi bêjin? Bavê min digot, Liklor bû, me ji wî girtibû, ez ê pêşkêş bikim. Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê û kinê û rindê û edlayê û. Ji Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave Ji Helebê vir da bave ji nizî bi wê da eyn tave Bextê min î û xirabe û edlo min qayîl nabe Talha min e û xirabe û keçik min qayîl nabe. Dê wa bû edlo wa bû şevreş bû gawenda bû Dê wa bû rindê wa bû şevreş bû gawenda bû Kal û pîrê pê ketin bûk û zava bi hev şabûn Kal û pîrê pê ketin tew bûk û zava bi hev şabûn Kinê û rindê û edlayê û kinê û rindê û fîncanê Kina te çi bi nîşanê tew more li kuşkî kitanê. Gelek spas. Sağ ol.